Ji ber belavbûna vayrûsê koronayê û roj bi roj zêdebûna wan kesan ku dibine helgirên wî vayrûsî zêde dibin û pêtivî bi wan pêdawîstana ku dihêne bikarînan bo parastina giyanê tûşbûyan. Ev e jî Banka Xwînê ye li parêzgeha Duhokê. Rojane nêzîkî 15 kesên pêştir tûşbûy bi vayrûsê Covid 19 seredana wê bankê dikin bi merema pexşîna xwînê ji cûrê plazma. Nukel ta radekê baştir e ji berî nukel معدل 15 heta 20 keseka teqrîben seredana me dikin bes wan jimare hemî kêr nayên ji ku divêt leşê mirovî ev ê çareser bo antîbadî yan dijatan çêkir bît معدل nike rojan heft heşteka dikêşîn elhamdulillah bere baştir e çunku berî nike معدلê seredana me dikirî sê çarek bû nike berev zêde bû çunku jimara tûşbûya nûke gelek e ew jimara berawird be jimara çareseriya geleke kêm e. Ev ca daxwazê ji xelkê xwe dikin ev ê 14 roj ser çareseriyan borîn tên bihên seredana me bikin plazma bexşin bo nexweşên. Ta nûke me teqrîben pitir 100 plazma me cûre plazmayê me dabeş kirîn çunku me xwe nûke nêzîkî 45 xwe bexşayê seredana me jê kêşayê her kesekê jî em sê cûre jê wergirîn nêzîkî 70 cûre plazma ji me ji Hewlêrê hatibûn nûke jimareka kêm li ber dest me yani pitir me 100 cûre pitir me yê belave kirî. Tûşbûyên vayrûsê koronayê berdewam pêtivî bi xwîna wan kesan dibin yên ji nexweşiya vayrûsî sax bûyî. Lê wergirên pêtivî bi wî cûrê xwînê zêdetir in ji wan kesên xwîna plazmayê dibexşin. Piştî ev koronayê hat û em pê ketin û elhamdulillah piştî heyvekê çareser bûn û jê xilas bûn. Hat piştgirî navêrê çêkirin banka xwînê rastî spas bi wan jî wan jî gelekî xwerîkar bûn gel me. Ew dijî me ferzanî em bihên xwîn bibexşin plazmayê bi wan nexweşiyê koronayê ketîn û gel xesta û mihtacî plazmayê ne da ku bêne çareser kirin. Rastî me ferzanî em rê em bihên harîkar ben mil bibin lane gel êk em hemî çünkü şulekî yê mirovatiye. Ez yek ji tûşbûyên vayrûsê koronayê me. Piştî ku çend nîşanek li dev min derketî min ferzanî ez biçim xwe testeka koronayê bikim da ku layanê xwe yê derûnî aram bikim hem jî bizanim ku ev êşe eger li dev min heye pitir yanî xwe parêziya xwe tundtir lê bikim têkeliya nav malê û dîsan jî civakî û heval û biraderan nekim. Mixabinî ve testê me pozîtîf derket. Lê hezar cara elhamdulillah spas bo Xwedê rewşa me gelek baş e. Em çên bi tundî li ber sîngê vî vayrûsî birastîn. Ta niha jî karîgeriyeka wesa li ser min nebûye. Lê ev ji bo min bîtin li saxlemiya min ya baş e, bergiriya leşê min ya baş e. Ez çêm yanî bêjim ta radeyekê ez gelekî baş im. Li Sinûrê parêzgeha Duhokê di 24 demjimêrên borî de 271 kes bûne helgirên wî vayrûsê Covid 19 û du kesan canê xwe ji dest daye û lewran bo parastina giyanê wan tûşbûyan banka xwînê dest bi wergirtina xwîna plazmayê kiriye. Ji Duhokê bo Badînan Hatê Samî.